Ziyaret ji bav û kala ve berê 100 200 salê ve mesela pîrekê min 100 salê wî emr kiribû pêşê 30 sala jî rehmet kiriye demek 130 sal ewil ko hatırlamış dike ev derê ziyaretê hanê aynî vî biçimê me digerandiye navê vê ziyaretê Zembîlfiroş e tabî Zembîlfiroş jî gorê ew kê kurê lewar ku dibêjin kurê lewar yanî bi erebî kurê lewar kurmacî jî aynî kurê lewar e yanî navê bavê wî rewar bû îdî Zembîlfiroş navê vî ziyaretê Zembîlfiroş hate îdî çikî kurê newar bû jê re dibên kurê newar lê ew kê rewal yanî di zemana de gorî ku bav û kalê me tarîf kirine evî pîrekê qeranekî aşiqê wî bûye. Ev jî ji ber pîrekê reviya ya ji bonê ku îslamekî yanî tam heqîqî bû reviya hatiye heta vir. Li vir nêt xilas nabe got ya Rebî erd biqelişî ez tê de bigawirim. Gorî rayeyê ku meseh kiriye li vir derê rehmet kiriye şehîd bûye. Piştê wî şehîdê miriyê me jî ku rehmet kirin me anîn vir dorê beşartiye. Û piştî wî êdî ziyaret başlamiş kiriye, ziyaret vir başlamiş kiriye. Înê gulanê, înê ewil ne, înê ewil ne, înê pey. Gorî hesabê kurmanciyê înê gulanê, înê ewil ne, înê pey ziyaretê vir e. Her kes ji çewrayê van 12 muxtariyê êdara gundî em jê re dibêjin. Ev temamî tên û ji çewrayê jî miletê misafir tên. Em têne vir sada yani xwarinê tînin weke pîknîkek ya. Dorê menzelê xwe mesela wekî xwendana Yasînê dixwînin çin ser menzelê xwe ser menzelê bav û kalê xwe yanî êmiriyê xwe Yasîne dixwînin. û ê ku nexwenda bin jî xwe fethekî bixwînin û çend heb qulullah jê re bixwînin, wan re bixwînin, ji milê xwe re dixwînin. Û xwarinê xwe dixwin, ziyafetê xwe dikişînin, xwarinê xwe dixwin. Buranın bir köy, köyünde aşağı yukarı bir köyünde şu anda Kozlu merkezine taşmışım. Evet. Evet. Senede bir sefer Cuma günü özellikle ziyaret günü herkes geliyor ziyarete. Hem piknik alanı hem de çok kalabalık oluyor. Evet. Buranın bir e, acil ihtiyaç olarak bir elektrik, telefon direği, bir de ziyaretin etrafını duvar yapmak için Kozlu Kaymakamlığa istediğimiz bu var yani. Yeter konuşmaya. 10 milyon. 20.